Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Neuzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey temaşewanê hêja Xwedayê Teala nasîb ke îro me ser îbadet û taata li mêjê me bisekinin, li gora Qur'ana pîroz, li gora hukm û ehkamê Muhammed aleyhî selat we selam li mêj çiqa muhîm e di dînê me de, ecaba însanek li mêj û taatê xwe neke li ba Rebbê xwe roja qiyametê, roja be'sê ka bê Eqîbeta wî çi ye? Em ê ser wênakê biçekê xeber bidin, em ê şor û we'z û nesîhetê xwe ser wênakê şa bikin înşellah. Ey temaşevanê hêja dixwazim ku însanek bi zimanê bav û dayika xwe jî xeber bide û bimijûlîne û xweşiya xwe, başiya xwe pê karibe bang bike. Bi sebebê nakê ez bi kurmancî û tirkî jî yanî bi romtî jî we'z û nesîheta her daîm dikim. Lê me yanî zêde zêde zimanê xwe yê kurmancî me îhmal kir. Min fehm kir ku îro dewleta Romê dixwaze zimanê me asîmle bike, me ser wê elemê rake, dixwaze ku em temam hûnda bibin zimanê me, canda me û xweşiya vî ziman û cand û edebiyata vî zimanê xweşik hûnda bibe. Bi bi sebebê wênakê min fehm kir ku gereke zarokê me, lawikê me, xort û qîz û dê û jin û mêr tev bi zimanê dayika xwe, bi zimanê bav û kalê xwe yê ku Xwedayê Teala ayetek ji ayeta Quranê wilo weke ayeteke Qurana mubîn ku nesîb û wesfî coğrafya kurmanca Kurda û Kurdistanê kiriye dixwazim her kes bi wî zimanê xeber bide. Bi sebebê wênakê ez we'z û nesîhetê xwe jî bi kurmancî jî em didin Û înşallah em davijîna youtubê, em dixwazin ku hûn jî bela bikin ku însan zêde zêde zêr bikin, xort û zarokê me jî dîsa guhdariya zimanê xwe bikin, hîskariya eslê xwe û wesfê ziman û bav û kalê xwe bibînin, li gorayê nake ev ayeta Xwedayê Teala zimanê kurdî û lehça kurmancî û lehça zazakî û lehça goranî hewremanî veya lorî. Ev lehçeyê kurdî û xweşik û tev jî ayet in ji ayetê Xwedayê Teala hûn danebin nên ji bîr kirin. Bi sebebê wê nakê em vaza we'z û nesîhetê xwe jî bi kurdî dikin bi sebebê wê nakê. Înşellah îro me fezîlet û wesfê li mêj û îbadet û taatê bê ser bisekinin. Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de Est'îzû bîllah wiha dibêje Qalallahu Teala fî kîtabihîl kerîm Elîf Lam Mîm Kî me'nayê nake ji Xwedayê Teala pêvtir kesek nizane. Zalikel kitabu la reybe fî huden lîl mutteqîn. Ev kîtab kîtabeke wilo ku însanê ku Xwedayê Teala hîdayet û rêberî û nûrî û nûraniya dîn nesîbî wî kiriye ji bo înakê rehber û rêberê hîdayeta wî ye. Yanî însanekî ku Qur'ana te dît navê Qur'ana Mubîn navê kênekî jî Furqan e. Furqan me'nayê çi ye? Ê ew ew kitêb pertûkeke wilo muqeddes e ku însanek dixwîne jê îman û eslê îslamê dielime, însanek dixwîne dibe dijminê Rebbê xwe û dibe asî û masî ye. Çima ewna dilê însan çi be ev kitêba muqeddes wê derdixe. Ji bo wênakê dibêje ev kîtab bê şek û şubhe jê nîne ku ev ji aye ev Xwedayê Teala ê ku me xuliqandiye Yezdan Ezze we Celle Home Ezze we Celle me xuliqandiye û me ji tinebûnê aniye hebûnê me afirandiye û me şandiye ser wê alemê ji bona ku em taet û îbadet û teslîmiyeta xwe şanî wî bidin kî di zariyatê de ji Xwedayê Teala dibêje we ma xeleqtu li cinne wel înse illa liya'budun min cin û yanî pîr'ebok û însan Ji bona taat û îbadetê min xuliqandiye, bi sebebekî dî min nexuliqandiye, ne ji bo alîkariyê û ne ji bo werin li dinyayê yanî li cîhanê kêf û eşqa xwe bimeşînin û li pey mal û milk û dewlementiya dinyayê bazdin û meşa xwe ser wê bikin bi wê niyetê û bi wê şopê min wan nexuliqandiye îlle niyet û şopa ku min wan xuliqandiye ji bo îbadet û taat e. Di Qur'ana Mubîn de sûretê Beqera de Yek û sisiya çar û pênca de ji dibêje Xwedayê Teala, Ellezîne yu'minûne bil-geyb we yuqîmûne-s-selate we mîmmâ rezeknahum yunfiqûn. Dibêje, Yanî ev kîtab ji bo we însanê ehlê teqwa ye. Me'na teqwê çi ye ey temaşewanî hêja? Me'na teqwê însanek çi emelî bike bike ne ji bona Teweccuha însan ne ji bona ku xelk jê re çepika bidin, ne ji bona ku wesf û nesrî wesf û şeklî nake. Pêşxweş bikin û bêjin filan kes û mêr e û zana ye û qenc e û baş e, wilo ye wilo pesnî ji bo pesna jî dibêje ne bi wê niyetê ne bi wê niyeta pesnî nake bê dan îlla ew însan çi emel û îbadetê dike ji bo riza Rebbil Alemîn dike bi sebebê nake ellezîne yu'mînûne ew kesê ku îman anîne bawerkar in oldarê çi ne Roja qiyamet û xeybê ne, yanî zanin ku Hezretî Muhammed eleyhîsselat weselam pêxember û resûl û nebiyekî Xwedayê Teala ye û Xwedayê Teala xwestiye ku dînê xwe bi me bide naskirin bi sebebê nakê ji beşera însana însanê en qec en nimûnê ku însan wana ji xwe re biecibîne û karibe li gora nakê bimeşe û ti kêmasî û noqsaniya wan tinin însanê wilo muqeddes û baş û qec wan ji me re dike rêber û dike rehber û dike şivanê însana ji bona ku şopa rast û musteqîm û tiştê baş karibin bikin bi sebebê nakê dişîne. Îca Xwedayê Teala dibê ew mumîn wanê ku bawer bi Xwedayê Teala anîne û teslîmî pertûka Qur'ana pîroz bûne û rêya Qur'ana muqeddes dimeşînin, dibe wana kê baweriya wana kê bi xeybê heye. Zanin xeyb çi ye? Xeyb tiştê ku me bi çavê xwe nedîtiye. Xwedayê Teala heq e, em zanin heye lê me ti kesî bi çavê xwe Xwedayê Teala nedîtiye. Bi ewna çav însan li vê dinyayê nikare Rebbê xwe bibîne. Îlle gereke piştî mirina înakê, ruhî înakê ji cesedî înakê, laşî înakê derê, yanî goştî û hestî înakê Têxne nava gorê binê erdê, nav axê û pey re rihînakê bilind bibe, bilind bibe heta heft asîmanê, asîmanê bûlo bi asîmana û tibaqê asîmana de bilind bibe, hingane wê Xwedayê Teala eger ku mumîn be, ehlê îslam be û ku bi emelê xwe musteheqê ew kê be, behiştê, cennetê be, ew însan wê Xwedayê Teala bîne. Xarîce kesek nabîne. Bela ku kesek nabîne jî Ji me re xeyb e. Yanî me nedîtiye Xwedayê Teala. Em sadece bawer dikin ku çawa em hene û Xwedayê Teala ev cîhan û dinya wilo muqeddes û mukemmel xuliqandiye ji hewa ji asîmana baranê û berfê û brûska û babîsoka tîne û ji erdê jî bi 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 yanî bi toximê bi toxim û bi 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 ewkê dar û zeviya jî ji erdê fêkiya û be'cana û xeyara û em bêjin bîhok û xox û hincas û em çi bêjin artiq çiqa navê wan hene her kî zimanê kurmancî zimanekî pir mezin e û zêde zêde jî tê de kelîme zêde zêde hene îca em dirênin ku Xwedayê Teala tev ji tinebûnê aniye ji bona ku însan îmtihan bibe li dinyayê îca Xwedayê Teala dibêje ew mumîn wesfê wan dide pêşî baweriya wan bi xeybê heye peyre çi dibêje Ve yuqîmûne s-selate wana li mêja xwe îqame dikin tîne cî. Yanî wext eynî eynî însanê ku dikeve dikeve wilo kozikekê û dijminê xwe çavî ser dijmin e û û di tedbîrê de ye eynî wilo ew însanê mumîn li mêja nîvro dikin Çavê wan, eqlê wan, guhê wan, fêma wan jî li ser mêja esr e. Li mêja esr dikin ser mêja mexrîb. Mêja mexrîb dikin ser mêja eşa. Yanî temamen wan teslîmiyeta xwe Xwedayê Teala anîne û dixwazin ku memnûniyeta Rebbê wan çêbibe, bi sebebê nakê li mêj û îbadet û taetê xwe saf xweş tîne cih. Îca ey temaşevanê hêja Xwedayê Teala dibêje ew mumîn pêşî Îman anîne. Kî Îmam Şafî Rehîmullah wextê ku wesfê îmanê de dibê dilê însan, zimanê însan û emelê însan wextê ku ser tiştekê tifaq kirin û teva bi hevdî re bawer kir, hingane ew însan mumîn e. Eger ku zanibim ku dilêm qebûl bike ku Xwedayê Teala heq e û û ê ku afirandina Dinya û behr û dehl û çiya û dibistan û û temamê alemê xuliqandiye Xweda ye ê ku ziman û eql û însan û heywanat û hov û û ê kedî tev xuliqandiye Xweda ye Teala ye yaqîn dike ku ev tişt yek tenê jî ji ber xwe çênebûye îlle xaliqekî wî ê ku wan xuliqandiye heye ew jî Xweda ye Teala ye. Ji bo lo em dibêjin me bawer bi Xweda ye Teala aniye em bawer dikin ku Xweda heq e Bi sebebê nake çiqa di alemê de mehluqat, çiqa însan û heywanat hebin, temam îşaret û elametê hebûna ê ku wan ji tinebûnê aniye afirandiye, temamê elametê wê ne. Îca ve yuqîmûne s-selate, ewana li mêj û îbadetê xwe îqame dikin û ti pesnî ji kesekî naxwazin. Îlle dixwazin ku Xwedayê Teala ji wan razî be û li mêj û îbadet û taat û gotîne cî dixwazin ku bi sebebê wênakê Xwedayê Teala piştî mirinê, piştî ku însan mir û dîsa Xwedayê Teala wan dîsa sax kir, Hinganê biheşta bike nesîb û riza Rebbê wan ji wa re çê bibe û di riya Rebbê xwe de bimeşin. Ve mimma rezaqnahum yunfiqun ew jî çi dikin? Xwedayê Teala riziq dide te dît em ji xwe re dişuxulin, xebatê dikin, em baz didin, îşa, şuxula, tiştine emel dikin û ji bona înakê filûs û perak weya ucretek û tiştekî distînin. Îca Xwedayê Teala dibê ew însanê mumîn îşt welew kî dewlemend bin, welew kî feqîr bin, welew kî bacîlok bin bi çi quwet û taqatan hebe li gora înakê Tev ji malê xwe di riya Xwedayê Teala de didin, ew însan pesnê wana Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de dide, dibêje ev însan mumîn in. Yanî însanekî ku ku baweriyayî bi Xwedayê Teala hebe gerek e li mêj bike. Te dît hinek cana wilo ez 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 min bi çavê xwe jî şahid bûme yanî mesela cana min cîna hinek însana rojtime dibêjin ya kî gotiye di Qur'ana mubîn de li mêj heye. Li mêj di Qur'ana mubîn de heye û di tetbîga Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem de jî heye û bi hezara, bi sedhezara hadîsê Muhammed aleyhi selat we selam gotinê devîna kê pêşgotê Resulullah sallallahu aleyhi we sellem gihane me go ew ew gotinê ew gotinê pîroz ew gotinê go însana dibe xelasî û azadiyê Di wa de jî Xweda, Resûlê Xwedayê Teala hem bi tetbîga û bi emelê xwe û bi meşa xwe li mêj û teat daye nîşandan. Eynî keza jî di Qur'ana pîroz de jî ev ayeta ku me xwend Beqara yek û sisiya de jî Xwedayê Teala dibêje mumîn ev însan in ku li mêja xwe dikin û çiqa yanî ne feqîr bin welew kî dewlemend bin jî ji malê xwe, ji mal û milkê xwe û ji keda xwe yê helal jî Heqeqî feqîr û mezlûma derdixin, wan jî ji bîr nakin. Di ayeteke dî de jî Xwedayê Teala ey temaşewanê hêja wiha dibêje, Di kîjan Beqera 153 de, Ve qale Allahu Teala, Ya eyyuhellezîne âmenû esta'înû bissebri wesselâti innallahe me'as-sâbirîn dibêje, Ey ew kesê ku bawerîyanekê û oldarîyanekê bi Xwedayê Teala heye, sebrê bikişînên û li mêj û taetê xwe bîne cî. Bînin. Û bi û eynî keza di ayetê de jî wiha dibêje, Ey ew kesê ku bawerîyan bi Xwedayê Teala heye, bi li mêj û sebrê alîkariyê ji Xwedayê Teala bixwazin. Yardim û nesretê Xwedayê Teala bixwazin. Ji Xwedayê Teala wextê ku hûn ketine tengayiyekê û zehmetek û kedek kete dilê we û dilê we qijijî weya dilê we kul bû, dibêjin ya bi sebrê ya jî bi limêj û teate ji Xwedayê Teala nesret û alîkariyê bixwazin. Û dibêje hîç şek û şuphe tê de nîne ku Xwedayê Teala Kî sebrê bikişîne û li mêj û teatê bike Xweda pê re ye. Xwedayê Teala di Beqara 153 de ba dike banga xwe temamê evdê xwe dike, banga xwe ew evdê ku xuliqandiye eql û fikriyat, çav û dev û guh û temamê uvzê xwe şik dayê, ew Xweda ba dike me dibe ey ew evdê min ê ku baweriya wan a kê oldariya wan û teslîmiyeta wan li min heye. Dibêje, Yardimê ji min bixwazin, dua ji min re, lawekariyê ji min re bikin, ema bi sebrê û bi limêjê. Îca binê ev jî demekî limêj ewqa îbadeteke bi fezîlet e, ewqa îbadeteke muhîm e ku Resûlê Xweda sallallahu aleyhi we selem banga xwe li me dike û Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de dîsa banga xwe li me dike, dibê bi limêj û sebrê Alîkariyê ji Xwedayê Teala bixwaz. Di ayeteke dî de jî ey temaşewanî hêja, Xwedayê Teala dibêje li mêj û taetê xwe bîne cî, lê en muhîm li mêjekê jî îqazayê li me dike. Ew jî çi ye? Qala Allahu Teala, Hafîzû Hafîzû ale's-salati dibêje li mêjê xwe muhafeze bikin, yanî eqlê we fikrê we ser li mêj û îbadet û taetê be, û û û û li pey wana kê yan li pey mêj û îbadeta xwe jî bisekinin, ser bisekinin, çiqa win bi xweşî bikin ew qe weke te dît hinek însan li mêj dikin, ey temaşewanê hêja dibê qe ji erdê weke mirîşk û dîka wextê ku li erdê nukulê xwe li erdê dixin û û ji xwe re te dît toxim moxima didin û genim û menim tiştê ku tu davije ber wana kê dixwin ya eynî wilo serê xwe dibin tînin dibêje wilo li mêj nekin, li mêja xwe bi muqa muqeayet bikin. Yanî ser mêjê bisekinin. Xwedayê Teala dewama ayetê de Es-salatil wusta we eqûmullahe qanitîn dibêje û bi xweşiyekê û bi hesasiyetekê jî di xuzûra Xwedayê Teala de bisekinin. Yanî dibê eqlê we fikrê we ser mêja esir be. Di mêja esir çima muhîm e? Sebebê vêna ku însan tev kar û şuxlê wan a kê. Di tevî til Erebistanê di wextê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem di esrê saadetê de Ereb heta deh yazdeha şeveqa derdiketin piştî wênakê jî diketine malê xwe heta piştî esr û berê esr jî derdiketin diçûn meşaqetê dinyayê per îş û kar û mar ticareta xwe û tişt û mişta baz didan pey bazirganiya xwe baz didan bi sebeb wênakê Xwedayê Teala dibê wextê ku hûn bi emel û şuxul û bazirganiyê Li ser bisekinin birên bêja xwe jî ji bîr nekin bi sebeb wênakê di qayet ayetê de Wesselatîl wusta dibêje li mêja nêvî yanî bi kurmancî bi zimanê kurdî dibêjin li mêja esr dibê ser wê li mêjê jî bisekinin we we qûmullahi qanîtîn û bi xweşiyekê bi heşiyetekê û di huzûra Rebbê xwe de bisekinin yanî rukû û secde û îbadet û taetê xwe bikin Teslîmî şeytan û nefsê û însanê ku bûne evdê dinyayê li pey wan meşê bikin û li pey wan wextê ku hûn herin nimêj û îbadet û taetê xwe ji bîr nekin weya hûn pey bazirganiyekê weya hûn te dît hûn erdê we heye hûn cotkariyê dikin hûn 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 tiştna didine hevdî veya hûn hûn esrî dikin û tiştna dikin bi sebeb wênakê va nimêj û îbadetê xwe ji bîr nekin lê nimêja esr bîlxasa ser bisekinin eqlê xwe fikrê xwe bidine serê û di huzûra Xwedayê Teala de ji bo vê bi sebebê temama nimêja bisekinin. Yanî di ayeteke dî de jî Xwedayê Teala dîsa banga mumîna dike, însanê oldarê Xwedayê Teala dike, vêga heqê xwe helal kin. Yanî ev zû de ye, pir zû de ye. Mesela belkî 25 30 sal ez we'z û nesîheta dikim û di YouTubeê de heft heşt sal ez mesela bi tirkî we'za dikim lê me zimanê xwe yanî bêgoman me xwedî lê derneket. Îca îro elhemdulillah dîsa em hêdî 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 Çiqa çi ez dixwazim ku kurmanciyan zêde qençtir bibe û tê de tirk ji xwe elhemdulillah bê şek tirkî nîne lê yalnız zêde zêde herek gotinê erebî tê de mewcûd in ez dixwazim wan jî jê derxim ez dixwazim ku te mesela lehça min yanî ziravê min torîtî ye torî aliyê Mêrdînê û Batmanê qismê min aliyê Amedê xeber didin yanî diştexilin şor dikin îca bi sebebê nakê biçekî ez jî mihebis bînî me hîzbanî me û di zemanê Selahettîn Eyûbî de bav û kalê me çûne fetha Qudsê, eşîreta me 13 gund in lê sê gund ereb ereb in yanî bi erebî xeber didin. Bi sebebê nakê kurmanciya me jî zaf zêde zêde navayê nakê de erebî, gotinê erebî zêde ketinê. Bi sebebê nakê înşela Xwedayê Teala bike nesîb wa va we'z û nesîheta em jî me zimanê xwe xweşik xweşik hêdî hêdî em ê rast bikin înşela. Îcar di ayeteke dî de jî Xwedayê Teala dibê Qala Allahu Teala Est'îzû bîllah Xwedayê Teala dibêje kî wilo gotiye, Innellezîne âmenû we amilu salîhâti we eqîmû's-salâte we âtû'z-zekâte lehum ecrûhum inde rabbîhim we lâ xewfun aleyhim we lâ hum yehzenûn dibêje Xwedayê Teala kîjan sûre ey temaşevanê hêja sûra Beqera 277 Beqera Kurmancî dibêjin çêlek, nagon vesaire bûlo navê wan hene ama te dît hurmeta Qur'ana pîroz em dîsa dibêjin sûretê Beqara. Xwedayê Teala bê şek di vê ayetê de jî wiha dibêje, Bê şek mumîn ew kes in. Ew kes oldar e, ew kes bawerkar e, ew kes ne munafiq e, bi bi ser ehdê xwe bi wefa ye, ew kes kî ye? We eqîmû's-selate li mêja xwe dike, We âtû'z-zekâte zekata xwe dide, lehum ecrûhum înde rabbihim bi sebebê li mê însanê ku li mêj û zekat û îbadet û taetê dike ecrî nakê li ba Rabbî ye, li ba Xwedayê Teala ye. Xwedayê Teala dibêje di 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 nezda min de roja piştî mirinê piştî ku wî xistine gorîstanê û pey re rihî rakirine heft tibaqê asîman e û piştî roja qiyamet û mehşerê roja behsê ew roja ku yanê Muhakeme ê ku dike hem şahide Xwedayê Teala ye, dibêje wê rojê Xwedayê Teala wê ecrekî yanî mukafat û ecrekî pir zêde mezin ê wê nesîbî wan bike, ew ê derece wan bilind bike, lê Xwedayê Teala wan bêxwedî nahêle. Ew kesê ku li mêj û îbadet û taet û peyre bawerî û li olkarî, oldarî û teslîmiyeta wan Rebbê wan hebe, ji wan re dibêje. Çimkî dibêje wana zekata xwe didin. Ji bo wan tirsek jî nîne Xwedayê Teala. Ya ku her kes ditirse. Wellehî îro temamê însana ji mirinê ditirsin. Pekî ey temaşewanê hêja, sebebê tirsa me yî mirinê çi ne, çi ye? Bela ku rihê me ji me re dibêje kî te heqîqî roja qal û bela te dît Xwedayê wextê ku em zarok bûn diçûne mizgefta li wirê seydayê me û feqîya digote me eleystu bi rabbîkum. Rebbê we kî ye? Me jî digot kî qalû bela yanî û ji kengî de musluman in? Me digot ji roja qalû bela de ji musluman in. Îca Xwedayê Teala roja qalû bela ehdek ji me standiye, sozek û qesemek ji me standiye. Me jî ji Xwedayê Teala re gotiye ya Rebbî em ê hene ser wê alemê tê me îmtihan bike ew ê dijminê me şeytanê recîm, dijminê me şeytanê rejîm mezinê pîreboka çiqa dijmintiya me jî bike, çiqa were şetm û weswesa jî bide dilê me, Em bi ya wî nakin îlla mê riya tey musteqîm bimeşin. Bi sebebê nake Xwedayê Teala wê jî tîne bîra me ey temaşewanê hêja dibêje kî ji bo wa mumîna xewfek tirsek nîne û û roja qiyametê huzn û dilkulî jî ji wa re çênabe yanî huzn û matemek, dilkuliyek, dilbijiyek jê re çênabe îlla ecr û mukafatê Xwedayê Teala mizgîna Rebbil Alemîn roja qiyametê jê re heye. Di vê ayeta ezîz de, di vê ayeta pîroz de Xwedayê Teala mizgîna mumîna dide ama wesfê mumîna jî binê heya xwe bidine serê û xweş guhdarî bikin ku Xwedayê Teala wesfê mumîna dide îlle li mêş, îlle li mêş, îlle li mêş. Tiştekî dî nabêje. Dibêje we eqîmû sela we atû zeka. Dibê ewana li mêja xwe dikin û zekata xwe didin. Li mêja xwe dikin zek. Yanî li mêj û zekat weke xwişk û birayan e. Li mêj û zekat weke di birayan e. Ji hevdî qut nabin. Weke neynok û goşt û weke neynok û hes ezm û hestiyê însan e. Yanî ji hevdî qut nabin. Yanî însanekî mumîn be gereke li mêj û zekata xwe bide. Wextê ku nede sozê xwe ji Rebbê xwe re neaniye cî û û dolekî kiriye yanî qulibiye. Bi sebebê jî ezab ser wacîb dibe ey temaşevanê hêja. Binêrin ey kesê mumîn, ey kesê oldarê îslamê, ey ew kesê ku vêga temaşewa min dike û hîskariya min, hisdariya min, guhdariya min dike û ev we'z û nesîhetê ku lê dikim ji xwe re ser difikire, ew birabire xweş guhdariyê bike binê Xwedayê Teala dibê Qur'ana Mubîn de di ayeta Nîsa 130 de dibêje li mêj ser we hatiye ferzkirin, wextê wê jî hatiye danîn. Yanî kesek nikare li gora xwe li mêja nîvro esr û mexrîb û eşa û sibehê bike. Îlle wextê wan û tahîn bûye, îlle însanekî ehlê îslam be gereke li gorayê nakê meşa xwe, li gorayê nakê îbadet û taetê xwe li pey bimeşe. Yanî tahîna xwe ser wê deyna. Ey temaşevanê hêja, qala Allahu Teala di sûretê Nîsa 103 de yanî pîreka 103 de dibêje, Inna s-salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûfen, mewqûfe, mewqûte, mewqûte. Dibêje kî muheqqeq bê şek Xwedayê Teala di vê kîtaba muqeddes de ji bo mumîna wextê wan tahîn kiriye, tayîn kiriye û li ser wan ferz kiriye çi? Li mêj. Li mêj ser me bi Qur'ana mubîn, heta Xwedayê Teala di ayetine dî de jî dibêje ê berî we, yanî berî we weke cihû fillaha, weke zerdûşa, yanî berî we veya weke brehma, weke weke bûdîsta, Yanî Xwedayê Teala dibêje kî me li mêj ji ser we wextê wê tayîn kiriye, însanê berî we jî ew pêxember û resûl û nebiyê ku berî Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi we selam Xwedayê Teala ji qewm û millet û eşîr û û û aîla re veya famîlya re şandiye, dibêje me ji temama re li mêj ferz kiriye. Yanî li mêj sadece ne ji ummeta Muhammed aleyhi selat we selam re ferz e. Îro herin li nav Yêzîdiya, Êzîdiya, hûn ê bibînin ku ew jî li mêj dikin. Hûn herin li nav Cihûya, hûn ê bibînin ku ew jî li mêj dikin. Hûn herin li nav Filla weke Suryaniya, hûn ê bibînin ku ew jî li mêj dikin. Herin li nav Yahûdiya birênin, ew jî li mêj dikin. Hinek ji xwe, hinek ehmeq û deîst dibêjin ya Muhammed Sume'şa dibe li mêj Yahûdî û Cihû, yanî Cihû û Yahûdiya û Filla û Zerdûşa yanî Êzîdiya ji wan dizî ye dibêjin. Yanî îftirayê davîşne Muhammed Mustafa aleyhîsselatu weselam. Lê bêguman zatên Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de dibêje ê berî we jî yanî çawa ku ji we re ferz bûye ê berî we re jî ferz bûye. Çi ferz bûye? Li mêj. Bi sebebê na ke ey temaşewanî hêja li mêj şaneka wê nîne. Li mêjê însan nikare raqirtiyê bike. Li mêjê însan nikare li gora hewa xwe, li gora nefsa xwe, li gora eqlê xwe tercûme bike û ser bisekine. Îlle li gora wehya Xwedayê Teala û li gora sunneta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selam bîne cî. Îca di wê ayetê de Xwedayê Teala bê şek dibêje, Inne s-salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûte. Xwedayê Teala muheqqeq kî li mêj. Li ser we wextê wan tayîn bûye, ferzek ji ferza Xwedayê Teala ye, demekê ev Qur'ana mubînî pîroz dibêje kî li mêj ser we ferz e, hûn jî eger ehlê îmanê bin li mêj û taetê xwe bînine cî. Di ayeteke dî de jî ey temaşewanî hêja, Xwedayê Teala wiha dibêje, Qala Allahu Teala di kîjan sûre Mu'mînîn yek di do de dibêje, Qed eflehel mu'mînîne. Mu'minînellezîne hum fî salatihim xaşi'ûn dibêje li mêj wesfê mumîn e ku ew li mumîn bi xuşûyekê tînine cî li mêj û îbadetê xwe dikin û ew xuşû jî wan îflah dike yanî di roja qiyametê di xuzûra Rebbil Alemîn de ew ê xelasî û azadî û rizgarîya wan ke bi wê li mêj û teat û îbadetê û bi qesema ku ji Xwedayê Teala re kirine û ser soz û ehdê xwe sekinîne bi sebebê wênakê ew ê wê felahî yanî azadî û rizgarî û serbilindî bibe nesîb ji wana re. Di ayeteke dî de jî Nûr 56 de ey temaşewanî hêja Xwedayê Teala dîsa behsa li mêjê dike û dibêje, Ey ew kesê ku min wan xuliqandiye ji tunebûnê aniye hebûnê, ma hûn felahiyê, hûn xelasiyê, hûn azadiyê, rizgariyê dixwazin? Hûn dixwazin ku roja qiyametê em bi em bi ewka yanî çi dibêjin bi bi xalî û secadê û bi sor û zer em li ber lingê we deynin û bi îzzet û şerefekê em we qebûlî cennet û biheşta bikin, hûn wê bixwazin? Û dibê bê goman bi sebebê nake ê ku wê dixwazin li mêj û îbadet û taetê xwe bîne cî, yanî teslîmî nefsa xwe nebin. Îca di ayetê de jî we eqîmû's-selate we atûz-zekate we etî'û'r-resûle le'ellekum turhemûn dibêje kî li mêja xwe bikin û zekata xwe bidin û îtaata Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem bikin. Pekî îtaata Resulullah bi çi bibe? Bi îtaata sunneta wî nake, bi îtaata sîreta wî nake, bi îtaata meşa wî nake, rê ku meşiyaye û û û çawa li mêj û îbadet û taat kiriye, çawa mezintiya dewletê kiriye, edaleta wî çawa bû û mêrtiya wî çawa bû, bi her wesfî nake, îtaata wî nake, însana dibêje çi Xwedaya Teala? Dibe le'ellekum turhemûn, eger ku hûn wilo bikin yanî hûn mêjê bikin, zekatê bidin, pey re jî îtaata Resûlullah sallallahu aleyhi we selem bikin, ji bo we xelasî û rizgarî heye. Îlle bi vî jî wesfî xelasî û rizgarî ji bo mumîna heye, ey temaşewanî hêja, ê di Qur'ana Mubîn de Neml sûresî yek û sisiya de jî Est'îzû billah Xwedayê Teala wiha dibêje, Tasîn. Tilke ayatul Qur'ani we kitabin mubîn. Dibêje Tasîn kî herful mueqete ye yanî manayê nake em pê nizanin. Xwedayê Teala zane. Îlle ama mese Îmam Şafî hinek alima gotiye Xwedayê Teala wextê got serê sûrakê de got te dît va herfa bang bide yanî dibêje ey însanê xwedî bi eqil His, hissa xwe bidine ser vêne. Yanî ev ji we re muhîm e, îşareteke pir muhîm e, eqlê xwe bidine ser wêne. Hakê wilo jî tercûme dikin ama dîsa jî Xwedayê Teala zane dibê ev, ev Quran, ev Quran dibêje yanî tebîn dike, îzah dike, vedike. Ji bo ku heq û batil ji hevdî vediqîn, vediqetîne. Riya wan a kê, şopa wan, dijmintiya wan a kê, heq û batil yanî dij, dija min, yanî dijê min lo dijminê min, yanî ê heq û ê dij, ê heq û ê batil, ê heq û ê nerast, yanî teva ji hevdî bela dike, wan ji hevdî qut dike. Riya wan a kê ji hevdî dûr dike. Heqiyê derdixe û batilê jî îptal dike. Dibê ev kitab kitabeke wilo ye. Xwedayê Teala Huda we buşra lil mu'minîn dibêje sebebê hîdayet û mizgîna mu'mîna ye. Ellezîne yuqîmûne s-selate we yu'tûne z-zekate ew kesê ku li mêja xwe bikin û zekata xwe bidin we hum bîl axîretî hum yuqînûn û baweriyana ke roja qiyametê hebe ev mizgîna ev kitab mizgîna wa ye. Yanî kî li mêj û îbadet û taetê xwe bike û piştî mirina xwe jî yeqîn û bawer bikin ku Xweda heq e, Rebbil Alemîn roj pê jî hesab bike, dibêje ev ev mizgîna wan e. Îca ê temaşewanê hêja Xwedê ji we razî be li mêj û îbadet û taetê xwe bîne cî û heta ji we we ji xwe re bifikirin ev dinya dinyake fanî ye kengî bimire ji bo me jî heq e. Xwedayê Teala ji we temama razî be Rebbê min hîdayetê ji me.